Silav hevalanê hêja, ev pertûka mizgîniya sereketî ye ji keremê xwe vê li ser telefûnê xwe dakişênin û xwendinî ev pertûka rêya azadiyê Kurd û Kurdistanê ye. Mêzekin. Old Testament peymanê kon û New Testament. Ez li New Testament Yuhanna chapter ya beşî yek versiya ayetî yek we dikarin li vir Destpêbûnê da xeber hebû. Xeber tevî Xwedê bû û xeber xaxa Xwedê bû. Ew destpêbûnê da tevî Xwedê bû. Her tişt bi wî afirîn û bê wî tu tişt neqewimî, çuka qewimî. Kaniya jiyînê ew bû û jiyîn jî ronaya mereva bû. Ronayî taristaniyê da şewq dide û taristaniyê pê nikarbiye. Merivekî ji aliyê Xwedê da şandî hebû ku navê wî Yuhanna bû. Ew bona şadetê hat, wekî bona ronayê şadetê bide, ku hemû pê wî bawer bikin. Ew xaxa ne ew ronayî bû, lê ew hat ku şadetiya ronayê bide. Ronaya rast ew e, kîjan ku tê dinyayê û hemû meriva ronayî dike. Ew dinyayê dabû û dinya pê wî afirî. Lê dinyayê ew nas nekir. Ew hate ser warê xwe, lê cemata wî ew qebûl nekir. Lê ewê ku ew qebûl kirin û baweriya xwe navê wî anîn, ewî da ku heqiya wan hebe bibne zarên Xwedê. Evana ne ji xûnê, ne ji xwestina bedenê û ne jî ji xwestina merivayê bûne, lê ew ji Xwedê bûne. û xeber bû xûn û goşt, bi kerem û rastiyê ve tu jî nava me da konê xwe danî. Me rûmeta wî dît, ew rûmeta ku rê bavê tayî tenê. Yuhanna bona wî şadetî da û bi dengekî bilind got: Eva ye, bona kîjanê min gotibû. Ew ê ku pey min tê, ew ser min ra ye, çimkî ew berî min hebû. Me hemiya ji têr tijiya wî, kerem ser keremê destan. Çimkî qanûn bi destê Musa hate dayînê, kerem û rastî bi destê Îsa Mesî. Tu kesî tu car Xwedê nedîtiye. Lê yê tayê tenê ku xûd Xwedê ye û hemêza bavê da ye, ewî ew da eyan kirinê. Amîn. Ez hîva dikim ku hemû ê bî navê Mesîh pîroz bibin.